Cinavenden uçan yastık TV var baş. Temaşevan en hecem juara bülten evar epeş geçtikin. Çen serin uçu hene peşi. Beli, bu arada kumserin uçuyum ne ama dene. Ne mesele emden uçuya yekem despe bükün. Uçuya yekem jiydi derbari. Meş umitingin kurdan dene. Le Bakuri Kurdistan'ı Türkiye ev dur rojin gelç bu azadiye reberapolu Serpiya'ya revitiya meşa azadiye ya berbe gemlike ve doh despekir buj Bakuri Kurdistan'ı hezin devleti peşil gelgirtin le dve nuçede une bersiva gel bebinin hefserokin partiyen siyasi DBP HDP danhu yakırın meşavan giştiye armanca hava ve jivrupi veci xebatin xe bıçalakin cüdatır bu dominen. Le Bakuri Kurdistan ve Türkiye evdirojun gelç bu azadiya reberapol Serpiya'ya. Revitiya meş azadiya berbe gemlike ve Jibakuri Kurdistan'ı despekir. Jibo peşi le tevlibuna gel vere girtin, rejima faşist hemu derfetini destekhe de sefer berkirin. Gelci bivi rengi bersivda. Seri de İstanbul gelek bajarın Türkiye'ci gelber bir gemlike ve breket. Olatiyan astengi nas nekirin uxay gahandın genliki Liver Slavdan Reberapo Serna ve Girsey peşi hefseroka HDP Tulay Hatimoğulları ahfi. Tulay Hatimoğulları gud, emiş bu azadi ve açtiye ketne veriyi. Verinem behevre, piskrik akurt çare serbikin. Evji, bu azadiye Brezio Celan peykane. Hatta gud Brezio Celan muhatap neye girdin, emni karın ciravşa şer, pevçun ve cihikariye xilas bibin. Banga meş bu hemu hezen demokratik, saziyen maf, hukuk ve adalet ewe. Dengi xe, liddici tecrit e bilin bikin. Hefsiroka DBP Çiğdem Kılıç günü çarjı, narazi bu nişan yastangiyanda uva hagut. Meme Şahoya azadiye goç bu çuna gemlik edabı despekirin liber tamam kır. İro dili 1 milyonan jibu imraliye redidi. Kesnik are peşili dakvaza 1 milyonan bigre. Het aşkanna tecridi u azadiye brezio calan emetim dinava tevgir edebin. Çalaki ame giş darmancak ve beti koşun ame yerlidici faşizmi bidome. Sayın Öcalan muhatap alınmadığı sürece Kum
Komiteye zindanan ya paşki bu vesileye 25 mijdari da xuyaniyek da komiteye de da xuyaniyek ve de bangla hamu jinan kir le dora pengava jirebe rapora azadi bibinyek. Komiteye zindanan ap paşke bu vesileye 25 mijdari roja tekoşine ya navnetve ya li dici tundiya li ser jine da xuyaniyek da. Da xuyaniye da hat gotin qirkirin u tundiya li ser jine ne tenij aliye fiziki u ruhi ve tekirin. Tundiya li ser jinan bi moderniteya kapitalist re hin behtir kur buye u ve guheriye pergalake u ev nirxandin hate kirin. Faşizma AKP MHP bi nave plana tinekirine li zindanan tir rebazaka tundiye nemakul dici jinan bi karnaniye. Girtigeh ve guherine qadin işkence u mirine. Li girtigeh qand re hevala me garibe gezer de encama işkence de şehit bu. Di dema destilatdariya AKP MHP'de bi taybeti li zindanan tundi u zekta li hemberi hevriyen meyen jin gişt asta heri jor. Ev eriş li dici paradigmaya azadi paraziya jine demokratik u ekolojik a reberi meye. Komiteye zindanan ap paşke bang li hemu jinan u aliyen demokratik kir ku tekoşinaj bu azadiya reber apu mezin bikin u ev bang kir. Zindan ji diroke hatta roja meye iro ciye heri aktif en işkence u tundiyene. Hevriyen meyen jin 24 saatan li dici zihniyata meri serdest dınava tekoşineke zihni, hizri u hestiyar dene. Dve ideolojiya rızgariya jine ku her tembuya heviya heri mezin a civake li her qade veri mezin kirin. 25 mijdara jine in cihane veke roja hevgirtin u tekoşina li dici tundiya li ser jine tine cem hev. Dve boneye en bang li hamu jinan dikin ku jibo mezin kirna tekoşin u berkhodana hevriyen jin li dora pengava ji Abdullah Öcalan la azadi ji piskreka kudre çareseri bibin yek. Konferansa Akademiya Moderniteya Demokratik li bajarê Swîsrê Baselê di roja sisyan de devam kir. Ji gelek welatên cuda kesiyetî hatin beşdar bûn. Beşdarên konferansê tecrübeyên xwe bi hevra parve kirin. Hevalê me li wê dirê bû Mihemed Direwiş. Bajarê Swîsrê Basel ew sê rojin ji konferansaka giring re malûwaniyê dike. Akademiya Moderniteya Demokratîk pêşengevê konferansê dikir. Ji çar parzemînên cuda yên cîhanê zêdetirî 200 kes beşdarî vê konferansa sê rojî bûn. Di nava konferansa sê rojî de nîqaşên dewlemend hatin kirin. Roja yekemîn piranî li ser panel bûn, panelên ku kesên ji cevherên cuda hatin bûn. لسر ولاتين خال لسر روشة جهانة آخرين جولاتين خال بحس ولاتين خال كرم ولاتين وان برس كريكين بشرنجي هنا برس كريكين جواكي اكولوجيك ديموكراتيك ريفابري هنا بحس وان كرم و جوان را چار سري ريبازين چار سري بشنيار كرم در روشة يكمين مروف دكار بيجا كوپراني بوان را در باس بو در روشة دويا مين ده خواتين اتوليان هبون پنج اتوليين جودا اتن آغا كرم اتوليين سرنابي ديروكو برخوادن جنولوژی دسته سرپیش وی کند تکوشی نه چینی کنفرانس ما دموکراتیک جوانان او وقت آدایجی کنفرانس اتولیا دموکراسی هرمی او بیشترین کج ولاتن جور به جور هات بون دوان اتولیا اند صحبت کردن آخرین و ده درباره روشن ولاتن خود آگاهتر کردم مربوط کار بچه کو تواهی صحبت و نرخاندن اند او فکر فلسفه ریبر اپو درکت پیش او حتا آخافتن و دیسا بشا دو ده تشتگی گریگی چه بو زده تریس دوست کسی کو تبری بومون لوی سالونه رونه این افیشن ریبر اپو وکرن و حمیان به هفرا دخواز آزادی ریبر اپو قیریان ده همان دمیجی او خامپانیا جبور آزادی فیزیکی ریبر اپو هاتی دست بکرن او سلاف کرن و او دیاری وان کرن و ده روجا سیمین دژی ایرو دو پانلین جدا هبون پانلا دست پکل سر کنفدرالیسم دموکراتیکا جنان بو نواتیا سوسیالیسم و سوسیالیسم و دهما دمی دژی فلسفه جن و جن آزادی حتی آخافتن لسر و آخافتن بفراتن کردن و دو بشه دژی تشکر درکت پش نرینا ریبر آپویا لسر آزادی جنان بو فلسفه جن و جن آزادی بو
Yoka jı dijan azadi bu, jı dijan azadi jı kudere derket, duvarda bavaki berfre hata akhaftın, veki parale davi jı, jı kasen ku jı Hindistan'e, jı Venezuela, jı Kolombiya hatı bun, basa rauşa lwelatin vakirin, rauşa reksidiya lwederi, ekolojik, demokrasi, reveberi, rauşa jınan, u rauşa tekoşina lwederi, modernite kapitalist, basa vankirin, daman demedi, ev tecrübeyin lwederi, baştanına par vakirin, ser tevgara azadiya kurji disa nönerek ahvi wiji basa tecrübeyin tevgara azadiya kurd kirin ev konferansa seroji rod karabejeku be teru tji derbas bu maji şahidi kir u ma hawda be şahidiya ku ma lvedere kir bu tamashaban hejara parva bikin be seroji Hefserokê pejakê Siyamen Müînî xwedî li pêngava cîhanî ya ji bo azadiya re berapo derket, xwest gelê me giringiya vê pêngavê zanibe jê serwext be. Hefserokê Partiya Jiyana Azada Kurdistanê Siyamen Müînî di derheqê tecîda girana li ser rêberapo de axivî û ji gel xwest di çarçoya pêngavê de bi xurtî tevlî çalakiya bibin. Muayenî daxuya kirin ku hêzên serdestên cîhanê ji ber ku projeyên wî li pêşiya xwe weke astengî dibînin li hemberî wî komplodan edest pê kirin û ew di zindana Îmralyê de dîl tê girtin. Siyamed Muayenî bêdengiya cîhanê ya li hemberî tecîdê rexnekir û hagot. Hêzên serdest bi tecîda li Îmralyê rênadin ku rêberapo nerîn û ramanên xwe bigîne civakê. Ev pêkanîneke dermroviye. Lê cîhanê li hemberî vê neheqiyê xwe ker lal û kor kiriye. Halbukî rêberapo ji bo pirsgirêkên tevahiya mirovahiyê xwedî projeyên giring e. Ji bo azadiya wî ne tenê kurd divê hemû gelên cîhanê bikevne nava li û tevgerê. Siyamed Muayenî destnîşan kir ku mifteya çareseriyê rêber apoye wiha got. Ji xwe rêber apo biriya fikra moderniteya demokratîk qonaxeke nû ji siyaseta herêmî û cîhanî re çêkiriye. Ev fikrên wî dikarin ji hemû pirsgirêkên rojhilata navîn re çareseriyê bînin. Fikra neteweya demokratîk li hemberî sîstema ku îro bûye sedema pirsgirêkan çareseriya herî maqûl e. Lewma em azadiya rêberapo û pêkanîna paradîgmaya wî weke mefteya çareseriya hemû qeyranên rojhilata navîn dibînin. Navendara gandın u çapemeniye ya hepegi dahuya kırın Arteşa Türk baraya çapemeniye şerî taybet ya devlete Türkî diderheqi girilladı, diderheqi şerîle hermede agahiyen dere u parvetke hepegi banglaraya giştidke gohnedin van agahiyen dere u. Navendara gandın u çapemeniye hepegi tekildari çalakin girila verişin Arteşa Türk'a dağırkar dahuyeniye kweşant HPG eşkere gürgülü Bakuri Kurdistan'ı herimin parasının medyayı artış atırka da agırker kaden gerila jibajayı u havayı ben avber bombadike. Gerilayın azadiye bire ure bazen serdemanu van erişen artış atırka da agırker tekdibin. Artış atırka da agırker gondi karış van erişen encami bides bixe havdude biriya medya şeri taybet u iddiayı narast agahiyen şaş belavbike. HPG de dahuyaniye kod eşkere gürgü de erişen de mendaviyen artış atırka da tıştık behez evan nahatiye. Ev agahiyen şaş rastiya tengavi Arteşa Türk yel herem eşkere dike. De dahuyaniye HPG'de de derbari çalakiyen gerila yel herem arojavay zapya şehit delilci ev agahiy hatın dayin. Bazda uşazda hemicdari li qada berkhodan elgiri cüdi li dağırkaran hata xistin. Divan çalakiyen de du dağırkar hatın cezakirin. Duruja bazda hemicdari de jil qada berkhodan elgiri amediye bi çalakiya sekvaniye li dağırkaran hata xistin. Dağırkarek hata cezakirin. HPG tekildari erişin Arteşa Türk'a dağırker ebi tekameniyen qadaxakiri u gazin kimyevici ev agahidan. Leherima Metinayi çeperin şereli giri orte nözdeh caran ve tekameniyen qadaxakiri hatna bomba varankirin. Çeperin şer el giri cudi u giri çarçelci bu dronin bomba barkiri hatna bomba varankirin. Çeperin şer el giri amediyeci bu drona eke bomba barkiri u tekameniyen qadaxakiri hatna bomba varankirin.
HPG eşkerekir gül herem azab, Metina, Uxakurke, gelek caran bu balafren şer, hatna bomba baran kirin. Jehremin parasını yen medyaya dimene nuhatın, dimene vecari disa belgeyin suçen şer yen arteşa Türkiye dağırkerin, de dimen de tediten ku liqada şehit Pirdoğan ugri amediye li dri çeperin şer, tekemenin qada hakiri tene bikaranin her vaha pedekeci ji arteşa Türkiye reçetike. Arteşa Türk di kanuna 2022 de ne çarma ku girin cu divame diye yen jherma rojava ezape ya şehit delal vekşe. Le de ilona 2023 de be alikariya pedeke carekedin des be hevdana dagir kırna ve qade kir. Divan demin davide arteşa devleta Türk'a dagir ker le dici hezen gerila dise suçen koyin şer zede kirne. Be taybeti Le dijî çeperên şer ên gerîla bi karanîna gazên kimyewî û teqemeniyên qedexe kirî. Ajansa Nûçeyan a Firatê, têkildarî van sûçên şer dîmenekî nû weşand. Ev dîmen çarê mijdarê ji qada şehîd Pîrdoğan a girê Amediyê hatiye qeydkirin. Di dîmen de tê xuya kirin ku tunelên şerên gerîla ji wan gaz bilind dibe. Deman demê de pedeke jî Ber bi tünelin şer in gerila ve jibo artışa Türk'a da girker reyan çetke. Likeleka karakole xwe çeper ji da girkeran re çekirne ve artışa Türk jivan çeperan erişi gerila tke. Ji fermandarın bir yargıya navendiye parasına gel Ahmet Malazgirt tekildarı şareyle hereme akfi. Ahmet Malazgirtan izman ku devlet Türk li ber çavê hemû cîhanê çek silahên kîmyewî yên qedexe bikartîne. Fermandarên biryargeha navenda parasına gel nepegî Ahmet Malazgirt têkildarî êrişên devleta Türk'a dagirker axfî. Ahmet Malazgirt di serî de 45-min salvegera damezrandina pekekî li hemû azadî xwaz û malbatên şehîdên doza azadiyê pîroz kir. Ahmet Malazgirt di axaftina xwe de balkşande ser pergalate Cîdal İmralîyê û bêhiquqiya devleta Türk. Esas tercih kirna serukatiye me bingeyi xada fikri serukatiye me dernek evi derva. Yansımi hareket nebi, gel nebi, hatta merukarı beci fikri serukati bu cihani gişti da yansımi gelen nebi. Yani merukarı beci esas işte İmralı'yı da kanun ekibi khas ve adaleti ser serukatiye me mahatte meşandı. Rağme vi nezikbune barbariye devleti Türkiye hem hareketi me pekeke hem her geli Kurd her çarpeçe Kurdistan'ı kodan serukati derdik evi. Tekildarî pengava kutqada namne teveyi de ji bo azadiya rêbera pohatiye dest pê kirin jî Ahmet Malazgirt ev nirxandin kir. Ev kampanya ya dawiyê bi rêka dostê yê biyanî de pêşentî kirî. Dest pêk bi heftê çar bi welata dest pê kir ama merok karê bêjê nehe. Ev kampanya hemî welatê yê cîhanê de bo serokatiyê me mitîk tên meşandin. Û ez bawerim de demekî Kurd da ev kampanya her pêşkevê tesirê xwe yê siyasiyê de çêbe encamê daha baş derbikevê. Fermandarê gerîla anîziman ku di şerê tunelan de êrişên arteşa Türk'a dagirker vala hatine derxistin. Hevalê me yê wî tunela da hem darbe dijmin xist û hem jî wisa rê neda devletê Türkiye wisa xwe serkeftî bide nîşan kirin. Ev dengehek bi. O
2021 şundacı operasyona dema avaşın çebi aşarı tünel emevver ve mehada meşandı. O derbe xurtlama bıxı aslında van şerî be tünela me devleti Türkiye vala derxist. Lisser suçin şerîn devlet Türkiye dağır kerji Ahmet Malazgirt ev agahidan. Mesela bizim dema beçara man tünela da. Na mesela bizim berçe ve cihane geçti. Van çeke ye kimyayı. Naf şera da ye kadehe. Kadehe. Devleti Türkiye teybet erdi 3 salı davuyu Rujana hemberi gerilayma dedi meşandı. Yani barbartiya devleti Türkiye ziya İsrail'e haraptır adı kazın ve beji. Kadehe yalı ser pekeke yalı Almanya 3 salı khat jidke isal. Kurd tevi dosyen xadisal qadam bun, jiduh veri gelek navendin le peşya konsolos xanin Almanya, çalaki ihtiyen ele darxistin, Kurd u dosyen xe le Londoneji, Lefkoşe, Stokholmiji daketin qadam gotin, pekeke irade vine parazvane gelek kurde, jilisiya reş derbaxin. Li paytaxta İngiltere Londone Kurd u dosyen xe le dijî qedexe ale ser pekeke derketne kolanan. Be peşengiya tevgera cuanin şoreşger u meclisa gela Kurd liber konsulxane Almanya'ya li Londoni çalakiye katel derxistin. Be sedan kes beştari çalakiye bun. Hefseroke meclisa gela Kurd Aso Kerimi Dahuyani Davgut dive Almanya devji politikayın zekhtu qadexekirni yen lidijgeli Kurd berde. Jibo Pirskirek Akurt, Breybazin Demokratik Veri Çare Serkirin, Divi Qedexeya PKK'ye bira kirin. Polisi İngiliz, Behinceta Alin PKK'ye erişi çalak yekir. Aktivist Ajin Akurt, Heval Biritan, Nerazi bu nişani polista ugot. You are bombing the Kurdistan! You killing the children! You killing the people! Mane PKK'ye ku jibo Rumeta Amruva yeşerdike. Yeku lidiji barbariya daişi, diktatoru faşistan şerdike PKK'ye. Em Kurdin u em PKK'yine. U nikarın me terörist ilan bikin. U nikarın PKK'ye jibo Rumeta me ku cani xwedaya qedexe bikin. Who is the freedom fighter? PKK! Who is the freedom fighter? PKK! Kurdistaniyen li Qibrisiji li dijî qedexe ale ser PKK meşekil darxistin. Bi sedan kes li ber Wezareta Karê Hundir civiyan. Nûnerê gelek partî û rêxistinên Qibrisiji piştgirî dane meşê. Erseya gel heya nûnertiya Almanyayê meşiya. Dijî her xwedana PKK! Da PKK! Da PKK! Çalakvanan meş li ber konsulxaneya Almanyayê ve guherandine mitingê. De mitingê de rojnamevan Georgios Tatis axfî got qedexe ale ser PKK qedexe ale ser tekoşîna gelê Kurd am aftare. Gerek ev neheqiya seh salî werê rakirin. Serokê giştiyê Partiya Keskan Giorgio Peridikus jî qedexe şermezar kir û got gerek devleta Alman vê şermê nedomîne. PKK vîna gelê Kurd de divê jî lîsteya qedexeyê bê derxistin. PC APO, PC PKK, PC Kurdistan. Parlamenteri Akeli Georgios Kokoumas ji qedexe rû reş kir û ev peyam da. Divê PKK ji lîsteya terorê ya Yekîtiya Ewropayê û NATO-yê bêderketin. Gelê Kurd û PKK tekoşîneke maftar dimeşîne. Em ê heya dawiyê piştgiriyê bi gelê Kurd û PKK re bidomînin. Her wiha Kurd û dostên wan li dijî qedexeya PKK li gelek navendên Ewropa li pêşiya konsulxaneyên Almanya çalakî pêkanîn. Hünermend Üniviskari Alman Konstantin Wecker dibêje çareseriya adil û aştiyane ya doza Kurdî bi azadiya Abdullah Öcalan mümkün e. Hünermendê Alman her wiha xwest ku dewleta wî Almanya qedexeye ku daniye ser PKK-ê rake. Biryara dewleta Almanya ya qedexekirina xebatên PKK îsal seh saliya xwe tije dike.
Netene Kurt gelek dosten Kurdan jile diji ve ne haqe derd kevin. Hunermendi Alman Konstantin Alexander Wecker bi peyameke video siyaseta Avrupa ve Almanya'ya beraberi Kurdan rehne kir u ha axvi. Em cihaneke be serdesti, be şer, be faşizm u be nijat peresti hayal dikin. Em kabul nakin ku hükümeta Alman u şirketen çekan piştgiri bidin rejima sujdar ar nijat perest ya Erdoğan. Artesha Türk Afkari NATO'ya bi çekin Alman li Kurdistan'a sujen şer dike. Politikaya Almanya'ya der ve dere u duruye. Bi ve yekere siyasetmedaren destilatlar dibin hefparen sujen li hemberi hukuka navneteveyi. Konstantin Wecker ji herkesi xwest li hemberi van sujan denge xwa bilind bike u ha devam kir. Şerê dewleta Tirkiyê li hemberî Kurdên li dijî hiquqa navneteweyî sûce, divê dimildest bê rawestandin. Hikûmeta Alman bi destilata Erdoğan'a di nava tifaqeke qirêj de ye. Pêdiviya gelê Rojavayê Kurdistanê bi hevgirtina me ya navneteweyî heye. Divê em di qada navneteweyî de piştgirî bidin Rojava û li dijî şer dakevin qadan. Hunermendê navdar yê Alman herî dawî ev peyam da. Kurd û dostên hêja. Reya çareseriyeka adil û aştiyanî ya doza Kurd bi azadiya Öcalan û rakirina qedexeya li ser PKK-ya ji aliyê Almanyayê ve dibe. Ez bang li herkesî dikim ku ji bo azadiya Öcalan û rakirina qedexeya li ser PKK dengê xwe bilind bikin. Her sal de 25 mejdare de jin bi çalakyan balê dikişînin ser zexta li jinê. Îsal jî wê li seranserî Bakurê Kurdistanê Jinda Kevin Qadam, tevgera jine naza tejaye li Şirna Qelwanê starta çalakiyan da. Li Bakurê Kurdistanê jin wej bo 25 mijdar roja tekoşina li dijî şiddeta li jine da Kevin Qadan. Li Şirna Qelwanê jinan bi daxuyaniyan starta çalakiyan xwedan. Tevî endamên tejaye gelek jin beştarî daxuyaniyê bûn. Aktivista tejaye Songül Küçük Dağyani Xwand û Diyar Kirkuş ber politikayên destilatı yên ku kujerên jinan bê ceza dihêlin, li Kurdistan û Tirkiye taciz, tecavüz, kuştin û şiddeta li ser jinê zêdetir bûye. Songül Küçük tecrîta Gran Al Dijî Reber Apojî bi bîr xist û wiha got. Bi girankirina tecrîtê re hêzên destilata Tirk êrişên li ser civakê jî zêde dikin. Em ji vir careke din dubare dikin. Muhadebe çareseriyê Birêz Öcalan e. Em bi biryarin ku tecrîdê bişkînin û jiyana azad ava bikin. Li gorî daxuyaniyê çalakiyên ku wê li Şirnex û navçeyên wê bên li darxistin wihane. Bîstê mijdarê li qilabanê Şahiya Jinan. 21 mijdarê li Hezexê çalakiya Zincîra Mirovan. 22 mijdarê li Silopyayê panela jinan tê li darxistin. 24 mijdarê wê li taxên Şirnexê xebat bên meşandin. Bi heman armanca tevgera jinên azad tecaye li wanê jî starta çalakiyan da. Gelek jin beştarî daxuyaniyê bûn. Jinan wêneyên nagihana Karsel Jîna Emînî, Sakine Cansiz û Garibe Gezer hilgirtin. Parlamentera HDP-ya wanê Gulderan Varlı daxuyanî xwend û got, di dema vê destilata faşîstê bi hezaran jin hatin qetilkirin. Polîs û çavuşên pispor ên tecavüzker û kujer di çarçoveya politîkaya becezekirinê de tên berdan. Banga me li jinan hemûyan ew e ku li her qadê têkoşîna xwe mezin bikin. Rêziya çalakiyên 25 mijdarê didomin li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê jî bi boneya rojê gelek panel seminer hatin li darxistin. Li Bakur Rojhilatê Sûrî çalakiyên di çerçoveya 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinê dewam dikin. Kongresdar navçeya Qamişlo Çilaxa seminerek li darxist. Bi dehan endamên meclis, saziyên sivil û xizmetê beştarî seminerê bûn. Seminer ji aliyê endama kongresdar Selamet Ramove hat birêvebirin. Jin li ser bavuksalarî, tundî û têkoşîna li hemberî van ferasetan niqaş kirin. Meclîsa jinana Kongreya İslam-a Demokratîk jî li navenda kongresdara Derîkê seminerek li darxist. Bi dehan jinên endamên saziyên bajêr beştar bûn. Dadger Helin Mehmet di seminerê de axivî û got, li dijî tundî û tune hesibandina jinê em ê têkoşîna xwe mezin bikin. Nivîskar jinana Partiya Sûriya Pêşerojiya Min Biçejî panelek li darxist. Gelek jin beştarî panelê bûn. Berdevka nivîskê İbtisam Abdulqadir axivî û got, rêbera poreya jinan ronî kir da ku azadiya xwe bi dest bixin û roleke pêşeng di civakê de bilîzin. Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kantona Grêspî jî li navçeya Aynî Sayî panelek li darxist. Endama Meclisa Giştiya PYD Sara Waqqaşî di panelê de axivî û behsa cinsiyet pareziyê kir.
Sara Balkşan ser destkeftiyen li Bakur Roşalat-ı Suriye hatna destxistin û berhemen şoroşa 19 tirmehê. Li Raqqayî Meclisa Kombûna Jinana Zennûbiya derbarê tundiya aboriya li dijî jinan de seminerek da. Di dawiya seminerê de tekildarê rêbazên tekoşîna li hember tundiya li ser jinan sînevizyonek hat pêşandan. Xelata Paul Groninger, ye Suisri, hejay aktivist ama femirovan ya Kurd Ayşe Gökhan hat editin. Paul Groninger, keseyet yek Suisriye, bexabat enkhoa yenjbo parastın havandına koşberan den askerin. Vakfa Paul Groninger, de sala 1998 de hat vekirin, cüve demi ve her sal, aktivistin de qada cihane de kucbo koşberan kardikin xelat dike. İsal ev xelat hejay du kesan hat editin. Aktivist ama Femirovan ya Kurd Ayşe Gökhan, kun hal zindana Sincan'a Ankara'ya girtiye, her vaha karkera Poloni ya penaber Paula Veremuyik. Xelatlı kantona Saint Gallen ya Swiss'e bu merasim eki peşkeşi parezere Ayşe Gökhan, Berfin Gökhan hatı ekirin. Dedema merasim ede, Beyamaku Gökhan'cı zindan eşandı bu hatı ekhendin. De Beyam ede te gotin, ez bi germaya jinciyan azadi ve xelatı ile sernave hemmu jinin tekoşeriyen kur digirim. Gökhan, dınavera salen 2009-2004'dan de, dedema şaredariye xoya nisibine de, bi dijuari, لهمبری لیکر نه دیواری سرسینوره نسی بنو قمیشلو درکیتی بو دست بچالکر رونشتنی جی کری بو به سلام پیش را گوکان به هنجت این سیاسی حتی گرتن هیجی لزیندن از سینجانه البنده آزادی خواه و حوالی خواهه لمخموره سیزدمین کنفرانس مجلیس ایشتاره حتی لدرخستن لوارگه زیدتری سیست جن بشتاری کنفرانسی بون کارو خباتین خواهی ین وارگه ین نفخواهی نرخاندن کنفرانس به هلبجارتنا ریوبریا نویا مجلیسی بداوی بو لوارگه پنابرانا شهید رستم جودیا مخموره سیزدهمین کنفرانس دا مجلیسا ایشتار حتل دارخستن کنفرانس به دروشمه به جنا آزاد را بر به پیشروژک آزاد بمشن به بشتاریا گلک جنان پیکات کنفرانس به بشتریا 300 دلگان ل آواهیا مالا گل هاتل درخستن او سه روزان دوام کرد. جنان کنفرانس خود دیاری ریبر آپو شهید اوین گوی راپرین آمد و آخین مشکرین. آخافتنا وکرنش عالی اندام و کوردیناسیون مجلس ایشتار پاکستان بیلن و حد کرن. کنفرانس مجلس ایشتار یوارگیا شهید رستم جدی ل ریبرتی شهیدان شروان آزادی برخادنوان زندانان لگشتی گل کرد تایبت همو دلگین لبه داری آمادم پیروز دیگید به اوین اکو اف کنفرانس ببه وسیله اکو لسر اساس جیان اکی راست همو ام جنین وارگه بکار بین خواه ری خستن بکن خواه جنی دا آوا بکن که ام بکار بین به پیواجوه ری زدتر ببین یک پیشتر کنفرانس بخوندن پیام راپورا سالانه و نرخاندنین دلگیان دوام کر سری کوتیومات بیجتا شهفت سولی حتی دیگه هفته سالی لبلی لازمه نگم حتی نوت سالی دست بی بیدیش چی؟ چون بی لازمه ام کار خواه تخواه ریوا ببی و جا نگه سامیلی دویی کنه لازمه ام دویی خواه بخی بار بیتشتی دم ام دو جن جن راستی جی یعنی جواب دی بیرام رو جبر گویه که جواب که بری بد بجی جنه ایریشین که لسر وارگیه چی بوین هم ملی نخوشین که ایشی که اف وارگیه جیان کری یعنی ام راستی پیشتی آخفتنان اندام این روبریا مجلیسا ایشتر حاطن هل بجارتن. ده داویه دیجی جیگرا هفسروکا مجلیسا گلا وارگه سلطان یلدستان آخفتنک داوی کر. ام بوی هیدینه که اف کنفرانس ببه کنفرانسا که ام ریبرت یا خو آزادی دنبا خدا ببینن اف تجریتا گران کری ورش کنندن هیدیا مدائی که حمی اوه جبر ویجی تشتا که جمعتی خواستن جی جوانا جنی جوان جی دایکا جی همو گلی کردستانی کار و خبات اکی خورتیف تی خواستنی لی ام جی ویر سوزی دیدن حتانی که خوین دی جانی ملت کرد و سا زوب زو جی منطقا نجات پرسی دولت ترکی خلاص نابه نه دولت وان دولت نه عدالت عدالت نه هیزی وان یه اولکاری اولکاریت که هر تشت به تایبتی الباکور کردستانی جبو دجبریه کردن هاتی آوا کرن یعنی دولت ترکیه الباکوری کردستانی تنه جبو دجبریه هیه جبو دجمنایه خواهی لهمری کردن پیک بینه هیه نمونه که یدوی نوچیه تد خوازم بواره پاروه بکم نوچیه که
bi ahlakiye em bêjin jêra navlê bikin. Ahmet Kaymaz tê bîra we tevî lay xwe lay wî jî Uğur Kaymaz'e 12 salî bû. 25 mijdarê sala 2004 bû 19 sal berê li ber derî mala xwe bûn Qoserê. Li wê derê hatin gole baran kirin. Tam 13 gole berdan bedena piçûk ya zarok ya 12 salî Uğur Kaymaz. Uğur Kaymaz berda silah ekijdanin beri ve ki terörist için nişandan. Yani avukaz bir ahlakın yani. Hafteye boriş kasalı berici çebu le hafteye bori disa pekanin. Tam dü cara lidici gorevan eriş pekat. Kele ki van dışkinin, hakaretli van dikken, navi van jedibin, terörist nevisinin. Kidke hezin gredeyi devlete Türkiye dikken. Yani kese ku ketine bin tesira nijat perestiye devlete Türkiye. Yani kuva heraci devlete Türk sucuları. Dayık Uğur Kaymaz dağfe, Parizeri Malbat dağfe, bi ahlakiye hizin devlete Türk şermezardıkın ev jdestimati ancak. De 21 mijdara 2004 de li navçeya Mêrdîn Qoserê polîsan êrişî Uğur Kaymaz'ı 12 salî û bavê wî Ahmet Kaymaz kir. Polîsan de êrişê de 13 gule li Uğur Kaymaz reşandin û bi bavê wî re ew qetil kirin. Nêzî 19 sal vegera qetilkirina bavû kir di nava hefteyekê de du caran gora Uğur Kaymaz û bavê wî xira kirin. Dayık Uğur Kaymaz, Makbule Kaymaz, nerazi bu nişani erişe li ser gora hevjin u kure xweda u hagot. Lakin min 12 salî bû, 13 gule. Ne gule ne du ne sêlê xistin. Lakin 12 salî de vê derî 13 gule mere lawê min da. Ha, piştî 19 salî wa ev çend cara mezelê wa xera dikin. Neqladê çûn, zê salî çûyî bû em çûn. Ha got deqey zarokên deqey hin kavlokê ye. Diz dora mezeli vi çakuça dora mezeli hoş kandır. Makbule Kaymaz diyar kır ku de gore wan de ji kurdara rahat nine u ha devam kır. Ne nakl ne tu afse jari va mezeli va şkeri. Halat bini mezel şe qemer rahat na helin. Ki bu çi mezeli me xerat kam tişti ulu hiç kabul nak. Bu zaten aban ve ze sale va qandis kula ma nutik dar de ma nutik. Ve hayat sağ mı eskulla ve Ahmet oğul eşbira nakım valla. Diz ağlu bir inama kurduk ina diz. Diz bir inama çıpır kurduk. O kadi haqi ve nehi ile eko dileme kul kul dile vajib kul biber Rabbi. Bu kadi ta kadi. Parizeri Malbata Kaymaz, Erdal Kuzu Jidazanin ku Doza Uğur Kaymaz, Minaka Heri Giringa Politikaya be cezati ale Türkiye. Dinozde salande tiştek ne gveri. Beruvaji Avayin darazandini yen ne adil grantir bun u kiryar behtir hat ne parastin. Tekuşina hukuki ya tekirin jijibu teşir kırna ve pergaliye. Tevi kukujer nayine girtin beserdeji erişi goran tkin. Tespit kırna kiryaran de seri de peyvira dozgerane. Belli pirsineke çalak eşkere kırna ve berestiye u ceza kırna wan peyvira dozgerane. De şahsi Uğur Kaymaz de. Yanji de erişa li ser goravi de nezikatiya devlete yal hemberi kurdan te ditin. Em hemi hevi dikin rojaki dema Kurdistan hebe azad ve atmosfereki azad da em bi karabın dınava arami edebişin. Li em dinirin li başvuri vala teme Kurdistan heye neze 3 sale 3 sale azadiye ki bir kısmı cihayeli bedire. Le meruv ne arame, meruv de nava tırsi dene, meruv de tırsi ku roje ki vare ravandın, vanda kırın, yani bir faili meçhul bıçe, vake sale no diyeli Türkiye. Numuneye ki hed, kazım bu ara par vebkim, ev bu kasi du hafteye em juara de bejin, 26 rojin, hevali me tim de ve nuçiye de, de ve bülteni de bu ara par vekirin ev agahi, em basa kitkin Süleyman Ahmet, Hevalê ki me rojname vane, hamutame, xetayî wî suçî wî tune ye, şixwe re karê xwe dike, karê ki ragihandinê ye, rojname vaniyê dike di rojnivîsê de. Jaliyê hêzên pedekevê hatibû revandin, em vê yekê dizanin, bawer dikim wan jî qebûl kir ku Süleyman Ahmed di destê wan de ye. Lê belê heta niha jî agahî nayê wergirtin, ne malbat dikarin biçin serdanê, ne jî agahî di dereqê wî de digihêje derve. Çi ye yanî? Çi meselê ye? Çi Kurdistanekî wisa ye? Çi sistem, çi pergale ki bu sayı meruf şerim dike. Meruf civalat ekhoç çevat kare şerim bike.
Serokê Rêxistina Rojnamevanên Kurdistanê daxife Hozan Qadir wî jî xwest Silêman Ehmed rojnamevanekî genc e. Berdin. Çi jî dixwazin? Berdin. Editörü Ajansa Rojnews'e Süleyman Ahmet diye ki cotmeye de jibo Serdana Malbata xwe derbasî Rojavayê Kurdistanî bu. Süleyman Ahmet piştî Serdana de 26 cotmeye de dema xwest vegerê başûrê Kurdistanî li deriyê Semalka ji aliyê hêzên pedekê ve hate revandin. Piştî nerazîbûna û bangan asayişa pedekî ya dihokê bi daxuyaniyekê eşkere kir ku rojnamevan Süleyman Ehmed ji aliyê wan ve hatiye girtin. Tevî hemû nerazîbûnên sazî û dezgehên ragahandinê jî pedeke bi iddia û belgeyên nerast di girtina Süleyman Ehmed de israr dike. Serokê Rêxistina Rojnamevanên Kurdistanî Hozan Qadir derbarê mijarê de axivî. Hozan Qadir rewşa karê rojnamevaniyê li başûrê Kurdistanê û talûkeyên ku li hemberî wa derdikevin şîrovekir û wiha got. Salya ev salya rabirduka ve pe Amerika ema amada man kirdwa bda khodo khirojna monusilari mi kulistan la matrisi chizor daya bataybati amsal dazgir kirdin i rojna monusan la harimi kurdistan da li barje chi barsa buruz botowa Hozan Qadir bi van gotinan daxwaz kir ku demildest Süleyman Ahmed werî berdan. Zatilla biz roşabetin rojnamenu Süleyman Ahmed ka yekaka la rojnamenu sakani dazgay rojnuis ka bafermi ka am dazgaya ka molati rasmiyan hiya la harimi kurdistanda bada khwala la dazga amniyakani sunuri parizgay dohok dazgir kirawa boya ema okur ekhrawi peyamleran wa am dazgir kirdaman arastay qusulkhana u qusulkhana kan la harimi kurdistan u bataybati rakhrawani dawlati kan shman leda agada kirdo tawa boya ema dawa la da salatarani harimi kurdistan da kain u bataybati sunuri parizgay dohok ka rojnamanu Süleyman Ahmed بزوتری کات آزاد بکری تو بگر تو سرکار و پیشکی خوی هوزان قادر دست نیشان کر که هزین پدکی بگرتنا روزنامه وانان هود دیدن راستی برو واجی بکن دزگاه امنیکان هر کاتیک بیان هوی روزنامه نوسیک درجیر بکن و بی جدان بو گران و بو دادوار راست خود درجیر دکری تو هیس سراغی چیان دیار نبه تاوکو کبرین حلمت چی هم لسوشیال مدیا و همیش لرخراوکن لبواری ما فی روزنامه نوسی که قصاکه Serokê Rêxistina Rojnamevanên Kurdistanê Hozan Qadir zêdebûna zextên li ser karê rojnamevaniyê jî bi van gotinan şîrovekir. Piştî azadî radarbirin û doxî rojnamenûsî li herêmî Kurdistan li maweyî çend salê rabirdû li paşekişe daye bi taybetî dijkirkinî rojnamenûsan li herêmî Kurdistan da li qonaxê girtota qonaxê çî zor metirsîdar û bi taybetî dijkirkinî rojnamenûsan li herêmî Kurdistan û Hakikaten mirov şaş dibine, mirov çoğa bici. Hem li Bakurî Kurdistanê hem li Başûr jî wisa ye. Mesela na numune yekî dir cihê ye. Mirov dema di nava jiyana rojane de ne. Siyaset etkî tê girtin. Hunermendî etkî tê girtin. Karekî din etkî tê girtin bi her şükrî. Fikrê xwe beyan dikî tê girtin. Rojnamevanî etkî tê girtin. Tê girtin jî xilas nabe. Li hebsê jî zext heye, zulm heye. Mesela em biçin ha zindana Sincanê. Lüve deri pranî, yani jine girtî jî hene, mêr jî hene. Çi ye? Stranên Kurdî hene. Yê girtî ji xwe re di nava xwe de stran dibêjin, govend digerin, digerin nava xwe de. Strana li Amedê kêfa girtiyan gelekî jêratî, carekî li ber vê stranê govend gerandine, Ji ber vê yekê cezay disiplînê li wan hatiye girtin, birin. Yani bi qasî çardeh girtiye siyasî, niha sırf ji ber ku govend gerandine, belkî jî serbestiya wan, azadiya wan were talaq kirin. Girtîgeha hejmar yekya ewlehiya bilinda Sincanê demeke dirêje bi binpêkirinê mafê girtiyan ji rojeva raya giştî dernakeve. Niha jî ji ber ku bi kurdî stran gotine û govend gerandine, derbarê çardeh girtiyan de cezayê disiplînê hatiye birîn. Desteya disiplînê gotinên strana li Amedê xistine nav girtikên li pirsînê û girtî bi berzkirina duruşmeyan tewambar kirin.
Di dema standına ifadeyan de, girtiyan xwestin ifadeya xwe bi kurdî bidin lê bi hinceta wergera kurdî nîne nehate qebul kirin. Hate diyar kirin ku tqeydên kamerayên hewşê duxuye ku govend hatiye girtin lê diyardeyeke ku duruşme hatine bers kirin nîne. Tevî veyekê jî desteya disîplînê îdia kir ku stran peyamên rêxistinê digirin ava xwe. Lijne stran weke hevgirtina rêxistinê xurtike, pesnê hemanên sûça dide, pesnê çalakîn di çarçoya armanca rêxistinê de pêk hatine dide nirxand. Destê di encama lê pirsînê de di sûyekê tebaxî de biryarda ku mafê girtiyan ê agahîgirtinê û ragahandinê û hevdîtinên bi malbatên wan re ji bo mehekê bêne qedexe kirin. Tevî îtiraza girtiyan jî dadgehê di dihê mijdarê de daxwaza girtiyan qebûl nekir û biryara desteyê pejrand. Berek ku em xatir ciwe bixwazin temaşevanên hecaweke agahiyekî îro di pêşkeşiya nûçeyên Stirk TV de roja min ya dawî bû. Bi salane ji vê ekranê me pir nûçeyên xêrê, pir nûçeyên şer bi we re parve kir, pêşkeş kir. Me xwest di gelek beşan de ji we re xizmetê bikin. Ji ber hin sedemên şexsî dixwazim navberekî bidimê. Di vê qadê êdî ev qad dimîne ji hevalê me re, hevalê me rojnamevan re. Hevîdarim xebatê min yên li Stirk TV wê di beşê din de dewam bike. Ji vê derê, ji bo îmkanê ku danê min, hevalê min, ji bo xizmeta, ji bo we îmkanê min çêbû, ji Rêveberiya Stirk TV re, ji hemû hevalên xwe yên xebatê re spasî xwe pêşkeş dikim. Di rojên zehmet de, awerte de ez ê dîsa tim li keleka we bim, tim werim vê derê di xizmeta we de bim. Xatir ji we dixwazim, xatirê we dibêjim, bi hêviya rojên xweş û azad di demên pêş me de hêvîdarim em ê hev bibînim.